Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sad, bînerê bernamê morkirin ev e careke din ez hatime di xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke nû ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet jî bi êzdiya vê girêde ye. Bînerê hêja di vê xelekê de jî dê me çend babetên giring hebin ku girêdayî bijîn bi aliyê giştî yê êzidiyan ve ew jî bi mêvandariya zor berêz nivîskar û siyasetmedar Îzedîn Selîm Baqesrî ku mêvanê me vê xelekê de tu bi xêratî kak Îzedîn bo. Spas. Mamosta berî em dest pê bikin de em hûn gudara vê stranê bikin ku ji aliyê hunermendekî ve tê dirustkirin û paşî morkirin dê berdewam. Belê bînerê hêja niha jî de em hûn pêk ve evê dîdarê birênîn ku me li gel hunermend Şivan Can çêkiriye de em wê pêk ve bibînîn û morkirin dê berdewam bin. Supasiya kanalê Badînan Sat dikim ku em mêvan kirîn li vê derê. Ez navê min tê min naskirin Şivan Can. Ez li welatê Swîd im. Ez bi muzîkê ve mijûl im car carane û şol jî dikim. Li Swîd piştdarî yanî piştgirî ji bo hunermenda gelek kêm e. Daweta jî kêm e lê konsert heyne. Car care çîne konserta. Ê Newrozê wekî Newrozê wek serê sala. Min du stran çêkirîne li ser karesata Şingalê. Niha jî em stranekê ve mijûlîn Stenbolê çêdibe. Stranek evînî ye. Mefhûma heze nekiriye bez em ê parçekê jê bêjin. Şingalê canê hatî cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê. Şingalê canê hatî cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê. Zor dest û xwîn mêş nadin Şingalê şîrîn delalê nadin Şingalê. Zor dest û xwîn mêş nadin Şingalê şîrîn delalê nadin me canê. Tu weka gulekê vebûye dilê min, Erd û ezmanê min tu yî ronya çavê min. Xweşigîbûna te bûye bela serê min. Mane bes e dîlber dewere ba min. Tu weka gulekê vebûye dilê min. Erd û ezmanê min tu yî ronya çavê min. Xweşigîbûna te bûye bela serê min. Mane bes e dîlber dewere ba min. Dîlberê dîlber dîlbera min î. Dîlberê dîlber evîna min î. Dîlberê dîlber dîlbera min î. Dîlberê dîlber evîna min î. Ez ê te ji xwe re bikim bûka dilê xwe, bixemilînim te bînim ser navê xwe. Ez ê bigihîşim meqseda bav û kalê xwe, mane bes e dîlber can didim ji bo te. Ez ê te ji xwe re bikim. Meqseda bav û kalê xwe mane bese dîlber can dil dim ji bo te. Dîlberê dîlber dîlbera min î Dîlberê dîlber evîna min î Dîlberê dîlber dîlbera min î. Belê silav care navê kanalê Badîniyan Sat û bernameyê morkirin cejna çilê zivistanê li tevaya Êzidiyan pîrozî dikeyin ew cejne jî ku cejna çilê zivistanê êk ji cejnên giring û pîroz li cem Êzidiyan lê mixabin eve demê sê sale ji bîrê wê karesata mezin ya ku bi ser Êzidiyan de hatî rê û resmê wê nahêne gêran careke dî ev cejne li tevaya Êzidiyan pîrozî bet. Belê mamosta tu jî bi xêr hatî careke dî bo bernameyê morkirin. Bijît spas. Em berê seka tu bo me di pêşiyê de bêjîn terîfekê bide ye bara doxê nihoyê Êzidiyan çawa birê ve çi de. Heke ji aliyê siyasî ve em dest pê bikin. Bi giştî baredoxê siyasî yê Êzidiya yê girêdayî baredoxê siyasî yê Kurdistanê bi taybet û yê Iraqê bi giştî û yê deverê jî. Çimka civaka Êzidiya beşeke ji civaka Kurdistanê ya Iraqê û beşekî vê xelkê deverê hemiyê ne jî. Ekîd heke zerarek hebit bo civakê dûr û berê me dê zerar bo me jî hebitin. Eger xweşiyek jî hebit dê xweşî bo me jî bin. Lê em baredoxê xwe ê siyasî ciyawazî baredoxê xwe ê siyasî yê Kurdistanê nabînîn çunka Êzdî beşek in ji Kurdistanê û beşekî resen in ji miletê Kurd. Lewa aliyê siyasî ve em di girêdayî Kurdistanî ne. Vêca her aliyekî hebitin çî î hizbî bin û çî nehizbî bin û çî hizbî hebitin hemû girêdayî baredoxê siyasiyê Kurdistanê ye. Belê bi ji aliyê civakî ve çawa ye baredoxê Êzidiyan? Baredoxê baredoxê Êzidiya ji aliyê civakî ve mixabin ez dibêjim daimen mixabin. Her ji berê de heta no keşik civakê Êzidiya ne civakekî girtî bûya wek civakekî serbixwe Êzidiya. Bin desthelatekê de bûya ew desthelate jî ne merceiyeke hosaya resen bû ku yê bi qewet bû ku Êzidiya bi rê ve bibete bi duristî. Civakeke girêdayî bû bi aliyekî hindek kesê bi xwe bo berjewendiyê xwe yê aborî bo berjewendiyê xwe ew xwe dikire merceiyet û merceiyeta Êzidiyatê bi vî şikilî ve bi rê ve çûyî heta niho jî bi vî şikilî bi rê ve çitin. Êzidî wek civak di nav xwe de, dilê xwe de civakekî vekiriya. Lê em civakekî îstixlalkirî ne jî. Îstixlalkirî ji aliyê yanî serkirdeyê me yê Êzidiya bi xwe. Baş e no vî demî de çi bê dikirin baş e aliyê civakî de yanî Êzidî çi kenê baş? Aliyê civakî ve Êzidî xwe bikene êkdeng. Mixabin Êzidî heta noke jî ne wehdet el xîtab dînî heye bi duristî, ne wehdet el xîtab el qewmî jî heye. Eve tiştê du tiştê ê serekî yê muhîm in bo Êzidiya. Êk jê wehdet el xîtab el qewmî wextê ereb dibêjin yanî êkbûna axivneke bi duristî ya neteweyî întîmaa neteweyî. Êzidiyek dibişt ez ne ne kurd im, êkî dibişt ez kurd im, êkî dibişt ez ereb im, êkî dî her yek tiştekî bi xwe bêjetin. Eve gelek metirsiyeke mezin e ser Êzidiya ku eve di nav Êzidiya de peyda bitin. Xaseten li aliyê Şingalê ve. Ya dî wexde xîtabê dînî êk dê bêjetin em Êzidî Şîxadî û hêrve ne û êk dî dibêjitin Êzidî êk dikevrinê û êkî dî bêjitin em tabiî filan kesî ne û êkî dî bêjin tabiî filan kesî me wehdetel xîtab jî nîne ya bi duristî. Ev her tiştê her du tiştê serekî yê reîsî bo me heyne ku em van her du ka xwe civata xwe pêk bînîn û duristî bikeyn. Ev beşek ser milê kê dikevitin. Wekî min gotî me merceiyeke dînî ya Êzidiya nîne ku me bigehînte êk bi vî tiştî. Vêca rewşenbîrêt Êzidiya, karbidestêt Êzidiya ev yêt êt xwe dikîne pêş bo civak. Tivyalê ku di rûnên û van her du ka êk layeq in. Çênabitin Şingar bêjitin em wesayne û welatê me dibêjit em wesayne û Başûr Behzan bêjit tiştekî dîne her yek tiştekî bêjitin. Vêt me ev her du tiştên muşterek me hebin ev xelkê me. Vêca dê çawa çêbitin? Em civakekî çêkeyn ye dûr ji civaka ruhaniya Êzdiya. Hîç tedexuleke civaka ruhaniya Êzdiya gel vê civakê nebitin, civakeke medenî hebitin, civaka bo ya. Baş e civata ruhanî dê rêdetin ku tiştekî we çêbikin. Ek rê nedetin bo berjewendiya ew bo berjewendiya Êzdiya naketin. Tiviya biketin. Çunku civaka ruhaniya Êzdiya meseleke dînî ye, şolê dînî û kes tedexula xwe tê naketin. Bila ew şolê xwe yê dînî bikin. Bila bina Rawêjkarêt Êzidiya bo hemû her tiştekî hebitin rawêjkar. Bes te xwe yan bi başêr tê nekin bila bila roşebîrêt Êzidiya, siyasetmederêt Êzidiya, ewêt Êzidiya lêk rûnên û kerem bikin axivin bi xwe okê çêkin, civakekê çêkin û civakeke bi duristî û rasteqîne kibitin. Ji dûr berjewendiyêt êt hizbeyatî, ji dûr berjewendiyêt êt eşaîrî, ji dûr Êzidiyeteke durist bitin wek civak. Wek civak êzdiyeteke durist bitin. Ne wek dîn. Dîn bila aliyê li bijin ser ruhanî bide. Dînî birêve biben. Hindekî roşenbîrî ji aliyê bijin rewşenbîriyê û yê siyasetmedar me tên aliyê siyasetê birêve biben. Ne îro bijin zelemên me yê ayînî siyasî bitin û rewşenbîr bitin û yanî xwe hemû tedexila xwe hemû tiştî bikin. Yanî hindek tişta mixabin dêne belavkirin ser navê yan jî yanî bi rastî jî tiştekî ney ciwan e bo êzdiyatiyê. Bi tekîd yanî ew bi xwe ve civaka ruhaniya Êzidiya vê vî tiştî biketin berî hemû tiştî bêjitin û bi xwe civakekê çêkin û civaka we bila pêşkeftî bitin û hûn karûbarê civakî bi xwe bikin ê siyasî bikin hemû tişta bikin bes em ji karûbarê dînî ê karûbarên me ê dînî jî ne gelek hinde giran e nek ma çenku fetwa tinik Êzidiya nîne helal kirin û heram kirin û nizam çi û tişta tinik Êzidiya nîne. Fe îzen rê û rismê xwe yê dînî dê bi rê û rismê xwe yê dînî her sal bi xwe rê û rismê dînî ken û dê bi na misteşar jî bo bo vê civaka tête çêkirin. Belê. Belê bînerê hêja hûn jî dikarin bi rêya wan jimare li ser şaşê ku hûn peywendiyê me bikin û pêşdariyê di bernameyê bikin lê bes hêvîdarîn ku ji bernameyê dernekevin ji babetî. Belê mamosta ka ez hindek nave bideme te ku bo me êk û êk û tu diyar bikey ka kê bi tirêjvan kar kiriye îro ka gorepana Êziya de. Ji bo xizmetkirina Êzidiyan. Heke em ji destpêkê pê bikin civata ruhaniya Êzidiyan. Civaka ruhaniya Êzidiya mixabin civakeke em dibêjinê civakeke li ber mirine ye. Yanî bi erebî dibêjinê muhtedar. Muhtedar. Hindek tişta dê ketin tiştê zeîf. Çû silta destî danîna. Silta civaka ruhaniya Êzidiya wa destê mîrî da. Ew silta destê mîrî ji da jik saxo jik bi kar nayîne tu bi duristî. Sulta ne ne wek wek sulteke civakekê bi rê vebetin. Sulta dînî ye, sulta derya bi detekê bi çendê parey parey kom bikin. Çend hebit parey kom bikin ew ev sulta wê teweccuha wê sultê ew ye. Ev ye. Fa civata ruhaniya civaka ne ya karîger e, ne ya feal e di nav êzdiya de. Şolê dînî diketin, şolê dînî jî min gote te şolê dînî mehdûd in yanî ne. Belê, eger bîne rêveberiya kar û barên Êzidî ya ku bi ser wezareta herêmê ve ya. Rêveber rêveberiya karûbarê Êzidiya ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ve mixabin rê nedaya wê jî ew ji karûbarê Êzidiyayê bi dînî bi duristî biketin. Ev eşik dibînitin ser aktîv aktîviya Wê hey'a rêveberiyê û û rêveberê rêveberiyê, rêveberê giştiyê rêveberiyê diviya ew jî kî aktîv bitin bo hindek tişta. Bo nimûne. Belê. Parêt êt êzdiya êt dîndarêt êzdiya micêwrêt êzdiya xelkê êzidiya ne destê wê rêveberiyê de ye. Karûbarê dînî êt êzidiya êt xasa û ewa ne destê wê rêveberiyê de ye. Ez nizam ew rêve De çi destê wê de ew ew rêveberiya ew rêveberiya bila istişara xwe wê civata ruhaniya êzdiya biket ew ket bes vê tindek tişta biket bo êzdiya yanî serbixwe biketin. Parekî bînite destê xwe vendek proja çêketin nav êzdiya tişt gelek heye biketin. Heta radeyekê gelek baş e bo me, gelek baş e ew rêveberiya lê Karê wê bi duristî nehatiye kirina, karê xwe jî nekiriye bi duristî bête kirin. Bi nivîsîngeha kar û barên Êzidiya. Ya niho ya. Ew ser bêjin ê ketî be ye. Aha, nivîsîngeha kar û barê Êzidiya li wê derê. Me bila em trasgo bîn li gel xwe û li gel alemê hemûyê jî. Em bername me bernamekî rast wê me çi xeta sor nînin. Ez bi xwe ez bi xwe hosa me bo bo. Bila em rastgoy bi gel xwe. Piraniya Êzidiya wa dibin aliyê Badînan de. Karîgariya karîgariya êketiyê li gel civaka Êzidiya ne wek karîgariya partiyan hizbê partiya. Ekîd ekîd çû bo ra nevêtin heta noke jî hindek şol kirîne bes şolê wan nehatiye kirine ku bo xizmeteke duristî bête kirin yanî karûbarê wê jî ney ney temam e bo ew ê. Ji ber çî? Çunke ew bi xwe ne aktîv e nav komel komelgeha Êzidiya de ne aktîv e. Belê. Belê ka bîne bingehê Laliş. Bingehekê bingehê Laliş wek damezraweke ez dibînim di wextî de wextê hatiye damezrandin ji mêjê hatiye damezrandin şolê xwe gelek kiriye. Gelek şol kiriye. Pênasa Êzidiya ev xelkê gihandiye. Xelkekî derve hatiye nav nik bingehê Laliş û Êzdiyatî, Êzdî nasîna û kar kiriye bo Êzdiya heta radeheke baş, gelek baş. Bes gelek tuhmet dikin ku bi hizbiyetiyê ve girêde û para bi din hizbiyatiyê ku girêde. Ew ew dimînitin ser heyal wê derê ew ka çend dê hizb tesîrê lê ke. Ez çendeha sala Serokê Bingehê Laliş bûm. Bingehê Laliş me vên me nevê tu al Duhokê û Duhok şik Duhoka piraniya wan partiya yanî ewa ekîd dê karîgeriya partî ser hebitin. Lê ez çendeha sala li wê derê bûm. Min xwe ez rastgo ji rast dibêjim. Min rojekê tewcîheke partî nedît got divê di Bingehê Laliş hop ket an hop ket an hop ket. Çimke Bingehê Laliş ne lijneke mehellî ye û ne rêxraweke partiya. Biketin. Wextê ez di bingehê Laliş de êketî tê de hebûm. Ez tişên bo te nava ji bînim. Ji ber vê çendê ji xelkek dibêjin qebano bes êketî partî ne tê de. Na êketî tê de hebûn, şûî tê de hebûn, musteqil tê de hebûn, teyê bi xwe de jî hebûn. Tu geleka ji wan nasî jî êketî bûn tê de hebûn. Çû çû mişkile ji me nebû. Çenkû bo ew dikirin. Çû cara tesîr ji me neye partî an an hizbekî dî jî. Negotîne me la la vê şolê bikin la vê şolê şolê nekin. Me şolê xwe dikirin. Ji ber çî dexla xwe nedikirin? Çengû bingehê laliş û ehdafê di bingehê laliş teqate'ê li gel kurdiyatiyê naketin. Li nik ehzabê di kurdî ew e muhîm e ku kurdiyatiyê bikin, ne partiyatiyê bi wan bikin. Kurdiyatiyê bikin. Wextê kurdiyatiyê dikin li nik wan pê xweş e, çû muşkile nîne li nik wan endamê wî çawa bitin an çawa nebitin. Heta radehekê xelkek hatiye, erşîfekî baş heye. Bingehê Laliş, xelkê îstîfade jê kiriye, xelkê beş îstîfade jê kiriye, hema ew kir. Ez dibêjim karîgeriya xwe hebûye ser Mamosta ma peywendiyek heye pişî em zibrîne we. Alo dem baş. Dem baş. Derwêş. Başî. Ser serê em ser çawa ke derwêş. Şingalê te rêma. Bele? Şingalê Şingalê ser serê em ser çawa ke. Kerem ke. Derwêş? Bele. Xêrat me nîvana te kin rastî peyva wî Serçawa. xwe tiştekî xweş dibêje. Ser Hîcazî Madlî ve Êzîdî di vê revana û nehecî mesele gotva ka bi kê hizbê re ya tiştek kirine ew Êzîdîtan jî kirine a hizbî ya cîhad wî ya pkk rê ya dî bi partî rê ya meselen bi kê re Xwe bibine yek. Tiştê din jî. Yani tu dibêjî ew partên ew partên siyasiyê Şingarê bibine yek. Tu ho dibêjî da bitir xizmeta Şingarê bikin. Yanî her her bi şeklê me berî Yezîdî tayê bêjin katê kê hizbê re yê. Belê gelek memnûn spas bo peywendiya te dervêjê Şingarê. Belê mamosta heka bizivînê serê xwe. Yani wekî Ez bêjim pirsyara derwêşî derve Şingarê ku ewan ew xelkê Şingarê niho daxwaz diketin ew partên siyasî li wê derkê ew milmilaneya siyasî li wê derkê nemîtin hemû bine yek da ku xizmeta Şingarê bitir bine kir. Tu çawa dibînî? Ji aliyê siyasî ve Şingarê ez dibînim partiyê siyasî li Şingarê bo berjewendiya xwe ya partiyê dikin û heqê wan e jî. Her partiyek heqê wan e bo berjewendiyê biketin. Lê ez dibînim heke kadirê partî bi ti Êzdî, Katirê ê kadirê ê ketiyê bitin, kadirê her hizbekî bitin li wê derê. Tiviya ew berê hemû tiştî êzdiyatiyê li ber çavê xwe danêtin. Çengu êzdiyatî wekî min gotî teqate'ê li gel kurdiyatiyê naketin. Kurdiyatiyê biketin. Teqate'ê li gel kurdiyatiyê naketin. Wextê li gel kurdiyatiyê neket keyfa hemû dê pê êtin. Bes eger hindek heqaîq bêne kirin, hindek ne ê dirust bêne diyarkirin, ew. Û xelkê Şingarê ser xelkê Şingarê dibînin xelkê Şingarê vê vî tiştî qebûl neketin. Eger xelkê Şingarê bû êk bo Êzdiyatê û duristî biketin ew partê li wêrê partê siyasî li wêrê ew jî dê muhtacî wan bin ew jî mecbûr e. Ew mecbûr e dê xizmeta wan jî kin. Çaku her partek divêt xizmeta wî komelgehê bike da xelkê xwe ew ketin. Vêca em ji hemû partiya ji memnûn in heke êk xizmetê biket li wê derê. Bes ne têkvedanê biket xizmetê biket li wê derê. Bes Ez ê wazihî bêjim ne wekî birayê me yê pkk bê dera pêşmergeyê rizgar kir ew ê elema xwe lê danin bijîn wela ma rizgar kirî ma hosa kirî hosa kirî ev tiştekî kirêt e çimku elem hemû zanetin çawa ye û çawa nîne û kê kirê kê çi kirê û çi nekiriya. Vêca ev alîna bila em neyne xapandin li Şingarê. Xelkê Şingarê bila nête xapandin. Bila nebine zehiye, bila neyne Şingarê. Çi yê baş bi wan bila gel bin û ser çava û ser sera. Ê ney baş dibêjine were li gel me da xwe baş ke û li gel me da baş bî de ew bî. Ev e tiviya wisa bitin. Ne em xwe bi aliyekî venîn dijî aliyekî dî me yanî dijiyatiya êk û dû bikin. Ev milmilane siyasî şikê zava Şingarê û pire bitirşe. Û ez dibînim sûcê ê sebebê ê reîsî ser xelkê Şingarê ye ne ser xelkê tu aparta ye. Bale. Bale ma peywendeke de heyî paş bizimîna. Alo dem baş kakret. Kakret. Belê belê. Alo. Êvar xêr bira. Ser çava ser serê min. Halê we min baş îşallah. Ser çava sax memnûn spas. Hatina mîvanê te dikim. Ser çava. Çava spas. Ez nizanim babetê we ser çi ye vêvarê. Babetê me ser rewşa Êzidiya giştî ye. Ji aliyê siyasî ve û civakî ve ka ça çi pisyar hebe tişta. Xwedê rewşa Êzidiyatiya bi giştî lazim bû Êzidî hemû Belê. Belê lazim bû Êzidî hemû yek bane bê bê hizb hizbil qalê nebane. Kê navî? Kirê. Belê. Belê ka kirê tu şi pisyarê dinî ne? Sakaya. Min pirsyara me ez bêjme te Êzdî hemû yek bana bê hizb hizbil qalê nebana baştir bû. Em dîtina te Êzdiyatî bê hizbiyatî. Ebed qalê neba ebed. Belê spas bo peywendiya te kirêt ji Şingalê. Belê mamosta ka kirêt bêjdinek Êzdiyatî bila xibana yek bê hizbiyatî. Ez bo Êzdiya bêjîn. Ema heqîqetê bêjîn. Temenniya me hemû ew e ku Êzdî bine êk bila hizbiyatî jî bila bin. Yanî zanî em mujtemekî de mujtemeyê me yê şerqî. Bo Êzdiya de serifet bê hizbiyatî. Mujtemeyê me yê şerqî û mujtemeyê vê de û dewlet wê tesîr wê çêne damezrandin ser esasê hizbiyê tê de damezrandin. Qanûnê dine danan ser esabê hizbê rêberiyê dikin. Alemê hemû jî hizb bi bernamecî hey û hikûmet tetbîq ket wî bernamecî. Em nabêjin bila hizb nebin. Bila hizb hebin. Bes ew hizb ne jî hemû di berjewendiya her mujtemekê heda bitin. Çenku hizb nehatiye bo dijminatiya mujtemekê an dijminatiya hindek kesa. Hizb wê hatî xwe bernamecê xwe tetbîq ket wê derê. Bernamecê kî hizbî baş bit li wê derê bila êzdî li gel wî hizbî bin. Çito bernameca kî yê piştevaniya wan diket kê ew diket bernamec bitin. Li Ewropa jî hosa ye ne bes li def me ye hosa ye. Bes bêyî hizbiyatî hema hizbiyatî nebitin Êzdiyatî bi xwe civaka wê ne ya ya hîlamî ye ne ya êkgirtî ye heta tu bilakes ez dibînim hizbiyatî di êzdiya gehîn te êk. Hizbiyatî çend hizbek bin bes tifaq bin gelek bin ew bin dê hizbiyatî êzdiya dike. Heke bi hizbiyatî bi êzdiyatî bitin kanê ew qiyada êzdiyatiyê me hey ji aliyê siyasî ve ji aliyê civakî ve ji aliyê iqtisadî ve ji aliyê her aliyekî hebitin Me bi gehîn te ê ku me dirust ketin. Me ew muessese nîne. Me êzdîya ew muessese nîne. Wextê êzdîya ew muessese ne, mecbûr e êzdî biçit li gel hizba de xizmeta her êzdiyekî biçit bike. Bite kadirê hizbekî de xizmeta miletê xwe biket bi rêka wî hizbî. Belê mamosta me hindek navgîr me bijîn parlamentarên êzdî li Iraqê Kurdistanê ewan çi kiriye heta niha? Ez dibînim vêt em cuda keyn Erkê ser milêt parlamentar e û erkê ser milêt wezîr e û ew e. Parlamentar ne ciheteke tenfîzî ye. Ne ciheke tenfîzî. Ew niqa dengê zîya bigihîne derekê? Belê. Ew niqa ne ciheke tenfîzî ye. Parlamentar wacibê wî sê wacibê serekî wê tey. Wacibê danana qanûnê ye. Teşrî'a qanûnê diketin. Wacibê êdî Riqaba hikûmetê ye ke dê çawa wê qanûnê tetbîq ketin. Wacibê sêyê mîzaniyê tesdîq ket mîzaniya. Ya her hikûmetek heye, çi li Bexdayê û çi li Kurdistanê bitin. Ev sê wacibê serekî ê parlamentaran in. Ema êk bêjte bêjte yekî parlamentar welayî şurtekî filan muxalefe wa kirî, filan tişt wê kirî, ew kir, te'da li filanî kirî, ew ne wacibê te ew e. Wacibê silta tenfîzî ye, ne wacibê silta parlemanî ye. Bila em wacibatê wan jî ku dibinasîn. Parlamentar bişte di parlemanî de çi wextê qanûnek hate danan, Bo wê civakê di li ber çav danêt ew qanûne ya baş e bo Êzdiya, ne ya baş e, di berjewendiya Êzdiya de ye, ne di berjewendiya Êzdiya de hingî di îtirazê ket. Û hûn hemû jî dizanin di wî wextî de. Me yek bêjin yek parlemanê dê îtirazê li derekê girt. Dê guhdarem bike bêje ez ê bi te wê bêjim. Ew îtirazê dê ketin ew xelkê tu ewê de ne ewî dijî Êzdiya hatîna. Lê bo te min nimûnekê bêjim. Rojekê feqerek li ser Êzdiya hebû bernamecekî de di qanûnekê de ez û Pîr Xidir me îtîfaq kir me gotî dê em munaqişê ser vê keyn. Hûn endamê parlemanî bûn. Em endamê parlemanî bûn. Pîr Xidir got wela da biçî qehwekê vexwînî şê dûr ew bigehte wê feqerê. Em çûyne qehwexanê me qehwek vexwar. Em hatîn Serokê Parlemanî Kak Ednan gotî Kak Îzzedîn hûn li kîrê bûn? Min got bo. Got ew feqera ser Êzdiya me minaqişe kir û ço me deng ji da û min got we rên kirine lê bû. Min ji gotê we çî got? We çî nivîsî? Got wisa wisa. Min gotê mamosta bizabe dê me şo gotba. Dê me şo kiriba. Vêca ew ê di parlemanî de ew ne dijî Êzdiyatiyê ne ew jî xelkek wê heye xelkekî ne hemû ew in ew yê ji Êzdiyatiyê nakin. Zorbey wan notiş sedê wan ew şik wa çû mişkile nîye Êzdî bigane heqê xwe û qanûnê xwe û tiştê xwe. Û qanûnê Êzdiya jî ku civakekê civakekî Kurdistanî ye, civakekî Iraqê ye, ma dê xwe tiştekî dananên dijî ew ê, dijî Êzdiya. Tiştekî dananên. Hindek tişt wê tên berjewendiya mesela hindek dîna de, hindek dê bêjin welahî destûrî de filan dîn wê wê feqere wê di bo re dananên, filan dînî dananê. Me heqê xwe yê standî, êdî heqê xwe çawa bistînin bila wisa bistînin ma şolpênî ne bes heqê êzdiyayî jî mezmûn e tu yê qanûnî de wextê heqê êzdiyayî mezmûn bitin êkî dî jî heqê xwe stand bit ez êciz nebûme ka min stand û wî jî stand. Çenku me qanûneka medenî ya surf nîne dûrî dînî. Me misweda reşnivîsa nivîsa destûrê Kurdistanê de hebû navê hîç dîna de têna nehatibû. Navê dîna tê de nehatibû. Wextê me destûr çêkirî me tekîd kir li Iraqê jî û li Kurdistanê jî me got navê Êzidiya çe got çû belgenamê ê Iraqê de nehatiye navê Êzidiya nehatiye çespandine ku navê Êzidiya wê tê de ku heqî bidene Êzidiya ku dînekî resmî ya fe navê Êzidiya wê tê de bitin. Me rabû hindek feqeret me nav destûrê Iraqê kirin û reşnivîsa destûrê Kurdistanê jî me kirin. Îslamiya ji gotî gotî baba êd me jî tê kirin ê tu em jî tê kirinê vêca wekî te me heqê xwe stand heke îslamî heqê xwe bistîne ne dijî wê kîne. Durust. Ne dijî wê kîne. Bele êd me bes endamên êzdî civaka parêzgeha Mûsil de. Me heşt neh teqrîben neh endamekê teyîn gelek rexne ji wan tête kirin ew jî çûkarî heta no bi duristî kar nekîne bo êzdiya. Wellahî heta ji wan bêt ez da dij bete. Parlamenter civakê muhafizata wezîr Her kesekî ji alî xwe çû dirêxî nekiriya. Bes ema çêdibit îmkaniyatê di beşerî êk ji êkî îmkaniyatê tî bitirin, êk dê şêt biaxivitin û bêt û biçit û tesîrê li hindeka biketin, êk wê hey neşêt na wela hema kirre neşêt tesîrê biketin. Eva fîsyolojiya ya însaniya hemû alemê jiyaya. Êk wê hey ji êkî zîrektir, bi devzimantir, muteli'tir. Êk ji wê hey na. Eve ser wan aktîviya wan kesa dimînit ê wêrê de. Hemî jî berçavê xwe danayne ku misleheta Êzidiyatê tê de hebitin. Heke misleheta Êzidiyatê tê de hebit, misleheta miletê hemû yê tê de heye. Gelek gelek ji wan heta no neçûne nav kampekê de nedîtine êş û azaret wan çî ne. Heke îro ke xelkek te reşih ketin tu dengê wan biçe derekê. Ez bînim. Ne pêtî vê tu seredana wan bikî eslan Ez bînim ez belê ez bînim wacibê wan e. Wacibê wan e çî parleman bit çî wezîr bit çî endamê civate parêzgeha bin. Wacibê wan e biçine nav xelkekî de ji nêzîk ve êş û azarê wan bibînin. Lê ez hindeka zanim zanim çêdibin neçûbine nav kampa bes şolê tiştê kampa ên mutale'en ser û dinivîsin şik bo merce'ê xwe. Ema merce pêgiriyê pê neket an merce îhmalê pê biket ew canibekî dî ye. Bes hemû jî di baş in ne xirab in. Ne di xirab in lê desthilat ne destê wan duristî de ye. Ya wan gihandina dengî ye. Û dê bêjin belkî dikeyî bo me van şola bikin. Heke kirin kirin, heke nekirin jî me xwe înqîlabekê nakin li wê derê. Hindek tişt wê teyên mirov vêtî waqiî bitin. Ne her tiştê mirovî vêt bo mirovî dête kirin. Ne her tiştê miv vêtin bo mujtemeyê êzdiya bête kirin lazim asa sehriye lazim ez razim ew kem bikim bi wan. Ne ew saya. Çimku heta noka tu mujtemaatê Ewropî ji de û mujtemaatê dijî de her civake her texeke hebitin meslehetê xwe wê zanin. Çimku gelek kêmê meslehetê wan ji kêm meslehetê wan wê destûrê wan ji dayîn. Ê ne bes ê êzdiya ê wan ji dayîn. Bes lê eva ye hinde îmkaniyat eva ne û deng eva ne û meqedê wan eva ne ev ew me ya. Mela mamosta ka îro bêjîn bi dîtina te îro çi bihête kirin da ku îro malê êzdiya bête rêxistin? Aya hinde guherîn bêjîn çi civata ruhanî de çi van dezgehê êzdî ku navê dezgehê êzdiya yan jî rûniştinek di nav bera wan de çêbitin gihna rêke çareseriyekê bo ku malê êzdî bête rêxistin. Ez bînim êk ji civata ruhaniya êzdiya şolê wan wekî min gotî şolê wan pêşiyê de min gotî şolê wan şolê rêvebirina dînî bitin. Ne rêvebira rêvebirina siyasî û civakî bitin. Civakî û dînî pêk ve girêdayî ne bila civakî ew bitin. Bes ew tedexula xwe ew ne. Heyek bête çêkirin lobiyek an dibêjim fraksiyonek fraksiyonek bête çêkirin iş roşenbîrêt êzdiya û evên dibêjin siyasetmedarêt êzdiya ma siyasetmedar ne şerta illa hizbî bicik. Siyasetmedar êt êzdiya evêt Aqilmendêt Êzidiya ê xwe di pêş diêxînin bo Êzidiyatiyê lêk rûnên bi xwe heyekê çêkin, ew heye rêvebirina civaka Êzidiya bitin. Vêce ji hemû hizba bin, ji hindeka bin, kes îtirazê ji neket û xelkekî nezîh bitin û hindek kesêt ew bin ev yêt ê di misleheta Êzidiya de. Înşeallah hemû jî di misleheta Êzidiya de heke bi wan derfet bite ruxsandin. Bi vî alî ve Em dê karîn neweke navmala Êzdiya rêxîn tiştek dî bo me divêtin çunke heta noke me merceekî î rismî nîne ê Êzdiya merceê me civata ruhaniye mîre û babê şêxe û tewabi'ê wan in. Tiviya ew jî Beyannamekê bînne derê, bêjin ev meclisa hatiye çêkirin bo Êzdiya, ev hey'a bête çêkirin, ye mu'teref e bo ji derve û ji nav de û bo hemû hezaba, eve şik îstîşara pê bête kirin bo her karek kar û barê Êzdiya. Me negotiye em dê dewleteke Êzdiya çêkein, an em dê bîne bedîlê ê hikûmetekê bo Êzidiya, na. Bes wek îstîşare bête kirin wan wê civakê, ew îstîşare şik Dê tenzîmek bête kirin bo Êzidiya ku nav Êzidiya de mujtemeyê wan bitin. Ya here serekî tew'iya me ye bo wehdet el-xîtab el-dînî wel-qewmî. Ev bi erebî dibêjime te. Yanî ê girtina me bo yek rayê qewmî û yek rayê dînî. Belê mamosta beriya çend rojan şandekî Êzidî seredanê Îran kirin. Ew şande jî dema seredanê Îran kirî mixabin yani dengvedaneke nerazîbûnê gelek mezin gelek kanalan jî holê kirin ku rastî jî şerê birakujê di navbera Êziyan de çêbitin. Gelek daxuyanî şande dan ku ev şande ne Kurd e şandekî Êzidî ye. Hindeka got şande ev neyê resmî ye çoyî. Yani dengvedaneke mezin veda ey şandî. Dîtina te boçî ew dengvedane veda? Yani şandek bû Pazarata şand wê çine derveyî welatî yanî boçî îlla ew şande xosa deng veda û nerazîbûnek li cem xelkê peyda kir. Taybet nek êzdiya. Ev şande Haşimwe re ciyawaziyek hebû, cudayek hebû li gel şandê dî. Çi ciyawazî lê hebû? Şandê dî wextê diçûn alemê zanî ev şande dê boçî çi te û çî target heye yanî çî hedef heye ku bişte wêrê. Bişte mesela dê çûba nik Papay dê çûba Elmanya dê çûba Emrîka ehefê wan wazih bûn ka dê çine çî. Û şandekî serb cîhetekî vebû, ew cîhetekî bejîn meclis ruhanî bitin, cîhetekî hizbî bit, cîhetekî çî bitin, me zanî ka tewecih çi ye. Ev şandê niho çûy şandekî ne munsecim e. Bi rayê min ne şandekî munsecim e. Êk wê tê de dibêjit em ne kurd în. Êk wê tê de dibêjit kurdiyatiyê ha xwe hestîkê me xwîna me jî kurd e. Êk wê tê de tehefuzê diketin. Êk wê tê de layengîrê partî ye, êk wê tê de layengîrê êketî ye, êk wê de. Û bêyî partiyê xwe ji wê çûyîn. Bêyî hizbê xwe ew ê layengîr jî bê wan ji wê çûyîn. Hema şandekî neymunsecim a. Kê ev şande tertîp kiriye, kê çi kiriye, hindek cemaetê şîa çêkiribin an Heşdi Şe'bî çêkiribin biçine Îranê ev e. Ji ber vê kê êzdî nizanna ev şande bo çî çûye, ji ber çî çûye û çawa çûye. Ev e yek. Ya duê Îran ne merceiyeteke bo êzidiya ku Îran tesîrekê biket ku êzidiya heqekî êzidiya bidetê an nedetê. Ne ew merceiyet a. Eger Îran. Îran bijin wereqe zexta ser hikûmeta Iraqê dikarit newket. Ser hikûmeta Iraqê eke zext bi ser hikûmeta Iraqê êzdiyê di me ne di bin desthilata Iraqê de ne eslan. Wê li Kurdistanê. Bes deverê me heta no nehatine Kurdistanê be. Ew ew menat ciyê mutenazia ew ew dê bên nên noka waqa hal defaktoyek me wê hey ku ew minteqê me wê bi ser Kurdistanê ve. Kê hukmî li Şingarê diketa? Iraq hukmî lê diketa? Na. Qaymeqamê Şingarê got ez mireş ez ji qîbelê hikûmeta Iraqê bûme qaymeqam. Bila bes Êzidiye û ser hizbekî ve ya. Hizbekî Kurdistanî ve ya. Kê hukmî li Başîkê diketa? Kê hukmî li Şêxan diketa? Eva minteqê Êzidiya yê Kurdistan. Hemû minteqa me bivêt me nevêtin em wê di Kurdistanê de. Em Hikûmeta tiştekî biket bo me hikûmeta Kurdistanê diket ne hikûmeta Bexdayê û ne Îranê. Ya Îranê di çî bêşte Bexdayê? Dê bêşte qedrê Êzdiya bigirin. Ma em dê çîne nik Ebadî û dê çîne nik Malikî û dê çîne êdî bijînê qedrê Êzdiya bigirin bedê biçi çîne Îranê. Ma em nêzîktirîn bo wan ji Îranê. Ez bawer nekem ku tesîreke wisa Îranê ji hebit ku bêjit na yanî ew kun feyekun rast e siyaseta ka am li deverê dimeşînin siyaseta Iraqê li deverê dimeşînit Îran dimeşînitin her dewletê dihebit dimeşînin bes ne ew siyaseta ku bête tefasîla û bête texêt êzidiya û evêt êzidiya ku bêjit wela ev şerîha wî mujtemî vêt yeho bit an yeho bit nayête van tefasîla Îran. Baş e zerermendek dib êzidiya kevitin çû şandekî wisa? Ez bawer nakim. Ne zerermend ne zererend bin û ne çu faydê jî dikin. Nexêr. Belê mamosta gelek bijîn şand bî coriyê çêne çi ji derveyê welatî çi li Iraqê çi wan navên cuda yê êzidiya te axivtîn. Heta niha bi dîtina ewan kariye dengê êzidiyan bi duristî bigihîne cihekî? Heta radehekî a. Zanî çawa? Êzidiya di vê kesatê de û xelkek bi hawara êzidiya hatî, xelkê ê derve bi Amerîka ve bi hemû jî bi hawara êzidiya hatin. Êzidî bûne berdef an an ser zimanê ê xelkekî ku zilim lê hatiye kirin û cînosayd lê hatiye kirin. Ev şandê di me jî ê çi ne wê derê her çawa bitin xwe nîşan den ku êzidî miletek in wê heyn miletekî wesan in. Gelek carî miletekî nenasin ew ew ê Mesela şandey êzidiya çonik çalisî. Çonik çalisî. Bo Çalisê axivî got Êzdî hosa û xwedêparêz hosa, Çalisî gote wan bil herfil wahid got heta niho min nezanî Êzdî çawan û çawa nîne. Yanî dengek gihande wan. Dengê me digihete wan dera tosa. Ev elaqetê xwe vica em ekser yanî mubaşeran nebûba dengê me digihete bi van şanda hosa. Dengê me gihişte Îranê jî bi van şanda. Bes eceben bo me çi kirên çi nekirin Îran Ne, ne, neşêt biket wekî Emrîka diketin an wekî Ewropa diketin, neşêt biketin. Evan bo me rêxravê xêrxwazî virêkirin û bo me piştevanî virêkir, çi piştevaniya silahî bitin, çi ya parey bitin, çi ya erzaqî bitin, bo me virêkirin. Şandê me ji biçit hêj baştir û elaqat, elaqat bo me bi qewettir keftin. Em nabêjin ya Îranê elaqat qewet nebitin ku em ji xwe ji Îranê her ezil kein ew nexêr. Bes Tesîra van bi tire bo me bi îcabî tire ji vanê tî. Bele mamosta ma raporta ya me jî bînîn paşê em zivirîn. Bele bîne hêja niha jî da em hûn evê raportê bînîn ku bi ser rewşa awara di nava kampa de ku ji layê hevkarê me Qayşingarî hate dirustkirine û morkirin dê berdewam bin. Pêdawîstiyên jiyanê û bêdengiya hikûmeta herêmê ji bo dabînkirina xizmetguzariya bo awaran li vê serm û seqema zivistanê awara dilgiran kirîne û tûşî nexweşiyên saxlemiyê kirîne wekû anfelonza û çendîn nexweşiyên dî ku awara ji ber dinalin. Karibin binê hema çi karibin ji ma re bikin. Ji bên yanî bên lî binên gaz hebê gaz nebê yanî cilk û bergin wela tî dibînî ji ser me yanî gelek nikarin derkevin ka ne hûn hatibane hûn hatibane vê derê Çê çê dibe ev ev yanî ev zarok hemû nikarin ji mala xwe derkevin vê sermayê bes çavê wan li rêya heke hinek di weke we bên karibin ser televîzyonê tiştekî me diyar bikin da ew karibin me ve bên wextê îro ez bipeyivim û te peyva min ser televîzyonê deranî yanî hikûmetê dî heke çi halê me ye sermaye silam nikarê derkevê ne xwarin ne cilkin ne bergin yanî xêr vece tişt mextûfa veba Ew ji bîrê naçe bes tişekî ji me nayê. Em ê vê derê heke tişekî ji me vayên vir jî re bikin gelekê baş e. Awarên Şingaliyê nav Komîgeha Xankiya Kincî daxwazî ji cihên peywendîdar dikin ku bi zûtirîn dem pêdawîstiyên zivistanê jê re bêne dabînkirin û çavê mirovayetiyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê serederiyê li gel wan bike. Bi rastî wek Şingaliyek siyek nazihim li vê derê em jî hûn van biradera hemî dibêhin û xelkê me li vir dibêhin bi rastî rewşeka geleka bi zehmet eyîşin. Ez dibêjim bi tirş wê nîne heke xelkek li xîva de bieyîşê bi tir nîne sala 2017 ev tişt eybeş çend xelkê hemî re ne bes ji dewleta Iraqê û û hikûmeta me re eybeş alem hemî re evro ev xelk carê li van xîva de li vê wed'ê bi zehmet de Ne xedemateke we xelk û alemê ye, ne tişteke rastî. Em dengê xwe digihînin çend alem himî. Heçiyê karibê em saeda xelkî bike van xelkê belengaz. Ew jî li malê xwe de bûn rojekê bi bi keramet dieyşîn mala xwe de evro rastiya ew tişt nema. Em nizan ev tişt ji kî dest pê kir, kê ev tişt wiha kir, ji ber çi çi men bûne hedefen alem himî da nizanim da hinek tiştî xwe biheqîqîn hinek ehdafê xwe biheqîn ji ber çi ji ber Vî yanî ev vî xelkî bene hedef ji xwe re û tehde li vî xelkî bê kirin. Ev rastî em em berî himî em berî himî ji Xwedê telb dikin heqê me bibe û paşî li erdê jî û gelek memnûn. Her wisa ewere bi hêvî omêd bûne ku careke dî vegerine ser mal û milkên xwe û şad bibin bi rizgarkirina keç û jinên êzdî yên bin destên hov û dirindên DAIŞ de. Daxwaziyên me gelek şixulê me bi zehmet ketiye li van çadira de. Xwedê sirrê mirîne, Xwedê seqemê mirîne, Xwedê ne gaz e û Xwedê ne sopey ne û bi Xwedê ne betaney ne. Gelek şixulê me bi zehmet ketiye. Ev kampa meselin ne reîs e, ne sîm e meselin û ne midîr e. Şixulekî meselin wiha danîne ji xwe re. Wele mafê me heye. Bes kanî. Daxwaziyên te çi ne niha? Daxwaziyên me bi Xwedê hemû tişt me re dibe daxwaziya me stirê keçkûjin in. Keçkûjin. A. Û gundên me jî birbane em çûbane. Qayît Şingalî, Badînansa taybet bo bernamê mor kirin. Belê spas bo hevkarê Miqayê Şingalî û evê raportê. Belê mamosta kem bêne pisyareke dî ku gelek caran ser torê komelatiyên Facebookî ête belav kirin ku dibêjin ew berpirsên êzî ya kadrên êzidî ew ê di nav partên xwe de zîndankirî ne ji aliyê partên xwe ve. Yanî heke çî tiştê çê bitin bo êzidiyan heke ne di berjewendiya hizbî de bit ew nikarin dîfe'ê ji êziyatiyê bikin. Zanî ev xwineke neweke mubalixê an bijim nestiya di vê axwinê de zanî bo çi? Çunka kadirê ê hizbî ê êzidî ne dijî hizbê xwe ya heke êzidiyatiyê şor biketin. Êk tişt wê hey nav ehzabê di Kurdistanî de xeta sor e bi nisba hizbê di Kurdistanî bo êzidiya. Netewa Êzidiya nête guhartin ji Kurdiyatiyê bo tiştekî dî. Eva xeta sor e bi nisba hemû ehzaba û bi nisba kadirê di wan ehzaba de jî. Ka de ye. Emma wekî dî çî biketin ne dijiyatiya hizba xwe dê ketin. Belê ew cur'eta gelek anîn, ew cur'eta ku dîfa'ê biketin. Ew ew ser wî ez wî ser ser wî şexsî min ew ê di wê rê de. Bo dîfa'ê naket. Heke ez bêjim Êzidiyatiyê bi qewet êxîn Bila Êzdiyatiye bi qewet bi min hezar carî gelek carî ji min qiyadê gotiye min dera gotiye vêt Êzdiyatî ho bikin ho bikin ho bikin wan memnûn bûyne û gotî baş e te ev eva got nema heke me ne li bîrê jî bûyne gelek ser ser kadirî dimînitin ne ser ne ser wî dimînitin çengo hizbiyatiya van kurda yanî hizbêt kurdî ew hizbna ne dijî Êzdiyatiyê ne. Wê li gel êzdiyatiyê bilekis êzdiyatiyê bi qîmet jî dikin û êzdiyatiyê di pêşxweş ve pêş ve diben. Bes xeta sor ew e meseleke qewmî. Ne meselê hizbiyatiyê. Meselê qewmî. Êzî ji xeta sor dernakim, bawer nakim qewmiyetiya xwe xwe dizanî çi ye. Meselen em dernakevîn ê wekî min û te û bes ê herekê wê dibêjin em na ew ê an hindekî dî ev ê êzda êzda ê çiya we gotî beyanek wa dayî gotî em qewmiya me ne qewmiya kurdî ya. Ew bi nisba kurda xeta sor e. Wekî dî çi dikey bi xwe bike çawa bêjî bike bêje aktîvya wî Li gel hizbê wî ke dê çend tesîra xwe ket û dê çend bêjit û dê çend êt û çend ew ew ser şexsî mît ew şexsiyet wê derê de êt wê wê hizbî de. Ya tu dibînî baş e ku ew hizbiyeta xwe ser êzdiyatiya xwe ew mezintir lê bike? Çû cara min nedîtiya êzdiyatî hizb kadirekî hizbî ê ez pê zanim û ez êk ji ciwan im. Min nedîtiya carekê min êzdiyatî pêş ve kirî û ew kirî êkî hizbî gote min navê nebêje. Min nedîtiye min ne û bilekis teşcî jî dikin. Teşcî jî dikin. Çengu êzdiyatî yanî kurdiyatî. Kurdiyatî yanî ew hizbê şo diket bo wê kurdiyatî. Ew hizbê şo diket bo wê kurdiyatî. Bila mamosta kem bên li Şingarê ve dîtina te nêzîkî salek bitir Şingar hatiye rizgarkirin nîveka wê. Bo çi heta no xelkê Şingarê nezaviriye ser milk û malên xwe? Çi rêgirî li pêşa wan heye? Min gelek carî gotiye û min rapor nivîsîne bo her qiyadê bit ew bit ser wez'ê Şingarê. Min meqalek jî nivîsiye li karesata Şingarê, kitaba karesata Şingarê jî da heke bixwînî. Şingar berî Şingarê jî, berî vê karesata DAIŞ'ê jî, berî firmana DAIŞ, Şingar karesat bû ji aliyê aborî ve. Tu pê zanî tu. Belê aborî xizmet û yan tiştek bo xizmetê bo aborî bo alî aborî ve çûne bû. Şingarê xwe rebî'a ve xudan dikir û bacan û çadira û wan tişta xudan dikir. Ew jêr aboriya li Şingarê nîne. Şingarî aliyekî dî jî esîrê kotekê Şingarê bûn. Bila duristî em axivîn. Kotekê Şingarê gund hemû dikir, qit'ek du qit'eyek dabûna felahekî an gelek felahe jê dê par bûn, kesî nebû felahe jî. Qanûna Islahê Ziraê ya reqem sî ya sala 58 ê ser Şingarê bi duristî nehatiye tetbîqkirina. Nehatiye çespandin, nehatiye tetbîqkirina il Şingarê. Xelkê Şingarê bêpar e ji erdê xwe, ji ewê xwe yanî û halê wan jî zeîf e. Hinde koteka dikir û îstiglal dikirin ewa. Şingar heke proje bo ra nêne kirin ew neke şingar nazivirt ne mecbûr in. Nû halê şingarê li vê derê di van çadira de halê şingarê şingarê gelekê xweştir e wextê şingarê me bi xwe. Wextê av nebitin, kareb nebitin. Haşa bi dewara biçine bîra û avê bînin, meşarî'êt avê nebin, çandin nebitin dişte şingarê çî hêrey murtah ew. Şingarê şingarê tatin Rêya sê saeta, çend saeta dihatin, dihatine vê derê palatî dikirin, heyvekê diman, deh roja, 20 roja diman hêla palatî dikirin. Noke wê li vê derê bixwe palatiya xweş dikin li vê derê. Ma dê bo çi çine Şingarê. Şingar, nazivirte Şingarê ma gotî gel ca televîzyonê ji da 50 heta 60 sedê xwe dirust bit Şingarê, Şingarî nazivirin vê haletî bitin. Dê kengî zivirin. Eger meşrû rey Cezîre, avedana Cezîrê, ew ya çor Rebî'a û piştî ji Rebî'a zivirandî bo Murre û zivirandî ew ê. Ew meşrû'a bil esl ez xwe muhendis bûm daîrê ez çûme ser wî meşrû'î carekê. Xeta wî meşrû'î tenqîtê ya danaya heta xwe çite biac, heta qubletî Şingarê jî çitin. Heke ew meşrû'a tenfîz kirin bo Şingarê û qubletî Şingarê, ew hingî Şingarê diçine ser cihê xwe û dê bi xwe wekî çawa Rebî'a şol dikirin dê wê derê bi xwe şol dikin ser erdê xwe ser ewê xwe de şol dikin. Emma meşarî ev meşarî'a nebe ev eş aliyekî ve ji aliyê Ê aborî ve vê kargehê tamata bêne çêkirin, ê tûtinê, ê hemû kargeh yanî. Belê mamosta ke bi kurtî bo me okey çunku ji ber demê me ji neme. Mamosta dibêjin PKK rêgir e li pêşiya vê çend. Vêca ez ê me aliyê siyasî ve jî. Aliyê siyasî ve jî vê îstiqrareke siyasî hebe. Heke îstiqrara siyasî nebe şingarî ne mecbûr e bişte wê derê xwe tûşî meşikilên siyasî biketin. Îstiqrareke siyasî. Îstiqrar emnî ji vê tebitin. DAIŞ li Beaş bitin û şingarî li şingarê bin ne maqûl e. An ew erebê şingarê ew ê li gel DAIŞ li wê derê bin û ew bişte wê derê ew jî ne maqûl. Vêt em vêt îstiqrareke emnî hebit û îstiqrareke siyasî bin. PKK bi xwe îne heq e li şingarê bitin. Pêşmerge çûne Kobanê, Kobanê hate rizgarkirin zivirîne ve. We hat we çi kir we çi xizmet kirbit em memnûnî ji we û kerem kan û herine cê xwe va careke din şigarî biçine ser cê xwe. Başar başikê PKK nîne başî xelkê başikê nazivirit. Xelkê başikê wê çit paqij diket û dê zivirit û bes Mûsil rizgar bit noke dê çin başikî dê çin. Başikî çû bera nebit ew dê çin. Bes geleka muamelê dixwe dîsa wê dibirîne wan dere çit bit ket çend kesa kina çin eke êdî dê çin. Mamosta demê me ji nema heka peyva te dimayê çi ye? Qirtî. Wela peyva min ya dimayê hema ez temenna dikim ku wekî me gotî ewek fraksiyoneke êzdiya çêbitin bêyî ferq û cudayî ji aliyê tebeqî ve, ji aliyê siyasî ve, ji aliyê hizbiyatî ve, bêyî ferq û cudayî bi xwe lêk rûnên û heyekê çêkin û haş êk û du hebin û bêjina ehzabêt Kurdistanî û êt Iraqî jik û el alemê jik babo ev hey'a hey'eke resmî ya bi navê Êzdiya ew bitin da neqid bête kirin eve ço filan derê bêyî me û eve ço filan derê bêyî me û ew bit rast e her tiştekî nakin nabine bedîlê ku mujtemekî bi rêve ben dê ew kin bes em xweş van Em xwe ji hikûmeta Kurdistanê jî ne ew keyn, bêpar keyn. Em daîmen li gel bîn çenku ew ê piştevaniya me dikin, wê deverê me ava dikin û deverê me çê dikin û ew dikin. Peyva min ya dimayê hemû êzdî bi tifaq bin, tifaq. Serê hemûyê tifaq e. Gudara te bikin. Gelek memnûn spas bo berêz nivîskar û siyasetmedar Ezedîn Selîm Baqisrî ku tu rê mêvanê bernameyê mor kirin bûyî. Gelek memnûn bo hazirbûna te. Spas. Bele bînerê hêja niha ji matîna dima ya vê xelekê ji bernameyê mor kirin heta çarşembe kedî mêvanekî dî babetekî dî bin çavdêriya xwe dê dabin.